Evet. Öncelikle bütün izleyenlere hayırlı günler diliyorum. جبوي حمو تماشافانا نزد بيجم بخيرات Güvenlik paketi olarak جبوي باكيتا أولا كاريا أو باكيتا كوا بنافكري Türkiye'de demokrasinin جبوي ديمقراطية تركيا بيرنش كاندن جبوي حمو جماور وجفاكي حكومة ما geçtiği bir paketti. أف قانونا بيكاني Amacı Armanca ve paketi ew ferebeke demokrasiya heyi ferebeke û ji bo parastina ewlekariya û hemwelatiyan wekû hûn dizanin hûn çawa civakê dunyayê hemû dibînin û dişopînin di van sî û pênc salên dawî de Tirkiyeyê gelek problem û gelek masî derketin û gelek bû sedemên xwîn rijandinê de mesela pirsgirêka Kurd de piştî ku pêvajoya aştî dest pê kir di Tirkiyeyê hem ji bo parastina ewlekariya navxwayî ku em dikarin bêjin di dema parka Geziyê û piştî wê 17-25 Aralık di hevde û bîst û pênc kanûna di 2013 da piştî wê ji vê dawiye di demê bûyerên Kobanê de hûn zanin pêvajoyek meşiyê hem ji bo Kurdan hem ji bo Tirkan ji bo hemû welatiyên Tirkiye ji bo parastina ewlekariya wan û canê wan û ji bo rêgirtina li hember wê parastina ewlehiyê kir û rêgirtin û hem li derve hem jî navxwe lê ji bo pirsên navxwe di nava Tirkiye bi Bakurê Kurdistanê ve em bêjin ew pakê ji bo parastina ewlehiyê ye ew kesên ku gela caran bi gotina hikûmeta Tirkiye ewlehiyê ji têk didin Kurdên Bakurê Kurdistanê ne yanî ew pakê li hember Kurdan de radiwestin? Evet. belê Evet, bu paket tamamen belê rast e ev paket divê dema pêvajoya aştî de ji bo kesên ku dixwazin provokasyona bikin ew kesên ku dixwazin derbeyê li pêvajoya aştî bixin li hember kesên wan ev hikûmet ji bo parastina ewlekariya civakê ya navxwayî de ji bo parastina ewlekariya hemwelatiyên Tirkiyeyê bike ev paket derxistiye. Balê yanî ew pakêta ku derxistiya lê rêxistinên mafê mirovan bi awayeke din lê dinêrin bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê dibêjin ku pakêta ewlekariyê eger hat û bêta pesendkirin ji aliyê ser û komar ve vê destê polîsan vekirî be ku xelkê bikujin. bu tamamen spekülasyondur. Ev Bu tiştî tamamen navxwe yanlış rast e bilgilendirmedir. û Bu nûçeyekî paket, şaş e ev bütün Avrupa'da, qanûn û bütün ev gelişmiş paket ülkelerde di demokrasi, Ewropa û demokratik- hemû Başa welatên keke pêşketî eger gaydin bibore eger ew nûçe şaş be lê 183 kes di nava 8 salan de hatine kuştin ji aliyê polîs û hêzên emnî ve ew ji ne rast e? Şunu söyleyeyim tabii. Ez konim vê bêjim Tabii dünyanın bütün ülkelerinde di hemû welatên dünyayê de cihanê de ji bo parastina ewlekariya demokrasinin, güvenlikten dewletê ji kaynaklı bo civakê hadiselerden insanların ji bo öldürülmesi hemberî bizim malumunuz. bûyere Ama Türkiye bir hukuk bûyeran da devletidir. Türkiye ev yasalarla paketê wê yönetilen rengî bir derxistin ülkedir. Tirkiye zanin dewleteke Bu heqûqî ülkede ye û polis- divê dewletê de ji bo ew polîsan dikaribin ewlekariya asker ve sivil xelkê bigirin vatandaş kim suç û işlerse biparêzin li vê derêcî qanûn hene eger sınırsız polîs bir müdahale eger polîs imkanı yan tanımıyor. askerek yan Bu leşkerek şekilde Tirkiye yapılan yorumlarda tiştên kesinlikle derve qanûnê gerçekleri bike yansıtmıyor. ew ê Yani bu bêdarazandin yasayla birlikte lê vê bir qanûnê vatandaşın can ve ez mal güvenliğini dibêjim ku em sağlarken parastina hemwelatiyên xwe dikin û ji bo civakê hemû biparêzin em ji bo wê Balê kek gaydin ez pirsa dawiyê ji te bikim yek ji wan pirsên ku gelek deng vedayî hem li cîhanê hem jî li nava Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ev ku dibêjin bûyera robûskê ku Petrîsî kesan sî ciwanên Kurtê de hatin kuştin hîna jî bikeriyan bikujin vê bûyerê nehatine girtin nehatine darizandin. Evet.
بله مسئله بویر روبسکی ام وکا حکومت وکا پارتیک وکا ولاتی ترکی ام دلجار بوند بید مسئله ده و سروک وزیر ما و سروک محمو داخویانید به بارد دان او قناقه که لیکولین بردوام بکه دوی ولاتی داویه دوی حقوق بمشه و کیل و داره توانی کریه کیل و داره سوچ کریه او بنا دارزاندن حتی نها لیکولین بداوی نبویه بری که او لیکولین بداوی به هم نکاره دشتکیل سر بیجه باشه کسوکار خودین وان قربانیان حتی کنگی لبند آوا بن لبند لیکولین هم بن Şu anda yani tabii ben, soruşturma درباره لیکولینی از نکاتش که بیشتر گشته کجاده لیبله سازیان دادواری سر و اوه دمشین لیکولینان احتمال اگر که ماسیته ده هبه ویل سروان به لیکولین کرن و زنان کد سال نودی ده گلک کجار ندیار لسر و دوز و بونه و تین دارازاندن ویل سر و بیاره جی بیرنگی سال لیکولین و دارازاندن بکرن ام وک حکومت سر به بسکنن و به همان بریاره ده عمل سر مسئله روبسکی جی راستن